Temaşevanên hêja herî dawî Meclisa Sûriya Demokratîk MSD ji bona kê nîqaşkirina geşedanên li herêmê yên siyasî û leşkerî bişopîne yan jî bi xelkên herêmê re parve bike. Êdî panêleke diyalogê li dar xistiye di bin navê Girîngiya danûstendina ji bona kê siberojeke hem azad û hem jî demokrat. Temaşevanên hêja niha ji bona kêm wergirtina agahiyên berfirehtir di derbarê vê panêlê de em ê berê xwe bidin bajarê Qamişlo li wê dekê nûçeganê me Yehya Elo li gel me hazir e. Yehya dema te xweş be. Giringiya li darxistina vê panêlê ji bona kê çi ye? Ji ber ku ne ya destpêkê ye helbet piştî van guhertinên siyasî. Her wiha kesetên tê de hazir em dixwazin nas bikin. Mijarên herî sereke ku tê de tên nîqaşkirin em ji te bibihîzin. Kerem bik weşan li vateyê. Aras, Dema te xweş be. Beriya ku ez dest bi tiştekî bikim, destpêkê ev çend dîmenên zindî ne ku îro di demjimêra dehan de Meclisa Sûriya Demokratîk an jî Ofîsa Têkiliyên di Meclisa Sûriya Demokratîk panêleke diyalog li dar xist di bin dirûşmeya Girîngiya diyaloga ji bo pêşerojê. Helbet bêtirî sed kesayetên siyasetmedar, parlamenter di vê panelê de hazir bûn û behsa geşedanên herî dawî ku li Sûriyê diqewime piştî hilweşandina rejîma Be'sê, her wiha behsa ev lijneya ku niha tê teşkîlkirin li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê da ku biçe Şamê, li wê derkê êdî dest bi diyalogê bikin. Da ku bigihêjin sîxetekê ku êdî tewafuqî di navbera herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê çêbibin û her wiha desthilata Şamê li wê derkê da ku destûrekî nû bê avakirin da ku hemû alî êdî li ser yek tawle rûnin û lihevdûkirin çêbibe. Yanî bi taybet ji bo vê panêlê ji aliyê gelek kesan ve hate lidarxistin. Û gelek nîqaş û gelek nuqte li vê derkê hatin gotûbêjkirin. Lê kelîmayekê a endama hevserokatiya Partiya PYD'ê ji aliyê Foza Yûsif ku gelek nîqaşê geşedan ê herî dawî ku li Sûriyê hate qewimandin kir. Lê berfirehtir li ser vê panelê em baxivin Aras li gel mêvanê min Umran Seyid ew jî endamê Ofîsa Têkiliyên di Meclisa Sûriya Demokratîk. Birêz Umran destpêkê ez bi xêrhatina te dikim. Eger ku em li ser panelê yanî berfirehtir hinekî baxivin girîngiya diyaloga navberî Herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û desthilata Şamê girîngiya wê çi ye? Hûn giş zanin, em giş zanin yanî Sûrî di qonaxek gelkî hestiyar de diri. Ji ber vê yekê em wek Mesed em dibînin ev cudabûna di navbêna pêkhatiyê Sûrî çêbûyê ekîd çareseriya wê di riya tefawidê re ye. Ji ber wilo Em gelekî ser vî alî direkizînin û em karibin wek miletê Sûrî bi heme mukewînatê xwe, bi heme pêkhatiyê xwe em karibin li hevdu rûnên û em karibin ji hevdu fêm bikin û daxwaza hev em karibin têxin cê wê yî rast. Ji ber vê yekê em ev rûniştina hanê di nerîna min de ev rûniştin û rûniştinin gelek jiya Wê gelkî giringtiya wê heye ji ber em bi hacetê em li hevdûr godar bikin. Em bi hacetê em li hevdûr rûnên. Em bi hacetê em daxwaziya hev fêm bikin. Mamoste yanî îro eger ku em behsa Sûriyê bikin tiştek tê bala mirov ku ev bû çar meh pênc meh hîn tiştekî li ser rûyê erdê ku hemû pêkhate bînin û Sûriyê hemû ev pêkhatane hemêz bikin ku destûreke Ev Sûriya hemû Kurd bin, Ereb bin, Çerkes bin, Turkmen bin hevdu hemêz bikin. Yanî girîngiya ku destûreke hemû di nav hemêzê xwe de meselen hemû di nav xwe de hemêz bike girîngiya destûreke wilo ku hebê çi ye? Em giş zanin Sûrî bi hacetê destûrek Sûriyîna gişa bimesilîne. Wextê em dên destûra Sûrî Pêkhatiyek tê tune bi nima dimîne destûra Sûrî. Sûrî tê naskirin bi van pêkhatiyê xwe. Wextê em destûrekê dirxin ji pêkhatiyekê tenê re nema dimîne destûra Sûrî. Û em giş zanin ême ez dibînim elana destûrî a çêbû gelek pêkhatiyê Sûrî. Îrada wan ne tê de bû. Ji ber vê yekê em dehw dikin tedîla vê îhlana destûrî, destûra a daim a çê bibe gerek pêkhatî giş tê de bin, gerek giş xuya bin tê de, îrada giş a tê mutemesil be. Ji ber vê yekê eyî dewlet bê destûr çê nabe lê destûra Sûrî divê Sûrî be. Yanî îro eger ku em destûra Sûrî rexne dikin helbet gerez li şûna wê nimûneyek hebe. Nimûneya Sûriyê çi ye? Yanî em em fêde bikin ji ji îrada zatî a a me ava kir. Bi rastî heqda îctîmaî a çêbû hemû mukewînatê Şîmal Şerq Sûriya têd mewcûd bûn û karîbûn jiyana xwe bi rengekî gelekî demokrat û bi rengekî gelkî azadî yanî biheyîşin. Ji ber vê yekê çima em nabên tecrûba îrada îdara zatî li hemû Sûrî çêbibe? Ne ne bi derûra wek îdara zatî be lê em jê fêde bikin. Di roja îdara zatî çêbû bi rastî herêmê me jiyan kirin, jiyanek gelkî azad û xweş û demokrat û hemû miletê xwe tê dî. Yanî ruxmê ku herêm di şer de, di pêvajoje pêvajo re derbas bû, lê ruxmê wê dikaribû rêveberiya xweser ji destpêka tesîsa xwe de heta vê gavê hevpeymaneke civakî derxista ku ev êdî hemû pêkhate di nav xwe de hemêz bike, îhtîwa bike. Nimûneya rêveberiya xweser heta çi astê serkeftî ye, nacih e? Bi rastî em dibînin û di di qonaxa a a rêveberiya xweser hat damezirandin evaya gelekî Tiştekî gelkî giring bû ne bes ji miletê Şîmal Şerq Sûriyar tenê re, na bil'eks da xuyakirin ino em miletê Sûrî wextê îdarat rêveberiyek demokrat hebe, rêveberiyek teşarukî hebe em karin bi hevdû re jiyan bikin û me ispat kir ino em karin jiyanek gelekî xweş û em hevdû qebûl bikin û em karin hevdû derbas bikin. Gelekî spas mamoste Emran. Ser çavê hele. Belê Aras, heta niha ev panel berdewam dike. Yanî texmînên me ku heta saet yekan de berdewam bike yan jî danzdeh û nîvan de. Lê heta niha hîna panel berdewam e û her wiha jî wê herî dawî derî li pêşiya beşdarbûnên ku ji aliyê kesên beşdar bûne were vekirine da ku her kesek nêrînê xwe bîne ser ziman. Belê Aras. Belê temaşevanên hêja weke nûçeganê me Yehya jî kerem kir. Belê Yehya gelekî spas ji bona kê van nerînên te herwiha nerînên mêvanê te û tevlîbûna te tu baweyekî zindî ji bajarê Qamişlo tevlî bernameya îroj ya Ronahî TV bû. Gelek spas.